Kurd ya Şiyar Kurd dîsa dibêjin dibê bûk hat dawet hilat. Yani berî bûkê berê zemanê berê heft roja heft şeva li def û zirnê dixistin û dawet çêdikirin û mûlid çêdikirin û çêlek û berx û mî şer jê dikirin û dawe û karê xwe dikirin û mêvan û gelekî lebekeş xwe çêdikirin û xwe li diezimandin. Roja axir roj wextê dawet çêdibû bûk tê ji xwe wê dawet hilê yanî tiştik namîne hew. Yanî bûk digê mexsed û miradê xwe yanî wek tu bêje nimûne eno ew her du kesana bûk û zave giyan mexsed û miradê xwe nema tiştik dû dawetê dî yanî êm ez wilo dibînim hew.